Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Yûrya Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Yûrya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêlas Turkî bi xêrhatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Bernamaya Civak û Siyaset îro mêvandariya derhêner Newzad Şêxwanî kir ku belgefîlm û fîlmên wî yê sînemayê di gelek pêşbirkên li ser asta navneteweyî de xelat wergirtine hewl dide çîrokên rast yên civakê bi riya fîlmên xwe bigihîne cîhanê. Tevpeyvînê de Newzad Şêxwanî li ser fîlma xwe ya Davîn Torin radyogudarê me re axivî. Gudarên delal. Derênarî û berhemdarê sînemayê Nevzat Şêxanî hemwelatiyê Îraq û Almanyayê ye. Nevzat Şêxanî li Şêxan navçeyeke Îraqê ji dayik bûye û ev nêzîkî 22 sal in ku li Almanyayê li bajarê Kölnê dijî. Wî xwendina xwe ya yekemîn li Zanîngehê Îraqê ya Endazyarî ya Awayê dest danî. Xwendina xwe ya teknîka pêşesaziya fîlman ji Akademiya Makromedya München wergirtiye. Fîlmê wî yê herî bi nav û deng Fermana Reş e. Ev fîlm ketiye arşîva Mehkema Tawanbarî ya Cîhanê Holanda ji ber qîbeta wî ya mirovahî dijî terorê. Fîlmê wî yê dirêj û dawî bi navê Torin bû. Gelek xelat wergirtine festîvalên sînema li Amerîkayê, Çîlî, Rûsya, Polonya, Hindistan, Îtalya, Albanya, Kosta Rîka û dewletên din. Wek kesekî bo jûrî ya hinek festîvalên cîhanê yên sînemayê hatiye hilbijartin. Gelek hostaxane ser pîşesaziya sînema û derhênanê çêkiriye û birêva birine. Babetên wî babetên mirovayî ne û niha weke baylozê huner û mirovayî tê naskirin. Xelata derhênarê Fransî yê mezin Jack Locke Gauder wergirtiye. Herwiha xelata Rûviyê Zêrîn sala 2019. Fîlma wî di Festîvala Fîlman ya Hollywoodê di beşa fîlmên biyanî yên dirêj de xelata fîlma sînemayê herî baş wergirt. Li Reqayê jî xelata Mertalê Îraqê wergirtiye şêla Wezîrê Rewşenbîrî yê Îraqê ve. Rolên sereke aktyorên Gurcan yê bi nav û deng Îmêde Arabûlî û Zurab Tsîntsîladzê lîstin. Torin bi çar zimanan hatiye amadekirin, bi Gurcî, Kurdî, dublaja Erebî hatiye kirin û jêrnivîsa Îngilîzî hatiye amadekirin. Armanca fîlmê ev e ku bedbextiya jiyana pareke gelê me yên xerîbiyê dijîn bide ber çavan. Çi li serê miletê dûrî welat diqewime, çawa nava kultûreke xerîb de meriv dûrî esl û esasê xwe dikeve, dînê xwe dide dîndarê dihele û bi çi terzî psîkolojiya merivan xirab dibe. Navê pêrsonajê fîlmê Torin e, çi jî tê wateyê eslzade, xweyê esl, kubariya malbetê. Gudarên hêja, birêz Nevzat Şêxanî re ji Stûdyo Radyo ya Teze li Almanyê bajarê Kölnê em bi radyotelefonê hatin girêdan. Kekî Navzat ez bi xêratina te dikim û bi destûra te be çend pirsan ji te bikim. Gelek gelek spas bo vê derfetê û ez jî her wisa keyfxweş im ku îro ez li gel we me. Birêz Nevzat yekem car te kengî fîlm kişandin û te çawa dest bi çêkirina fîlman kir? Qêcî karê hunerî tu çi karê din dikî dîsa? Kengî me dest bi karê fîlma kiriye yan hunerê kiriye me zû de me me dest pê kiriye. Yanî îşte min welat bûyîn me hingî dest pê kir yanî bi tirê şeva bêja 30 salî û hatine Elmanya. Belê. Bêja li Elmanya me me xwendina xwe me li warê hunerê û warê çêkirina fîlmî me me xilas kir. Gelo li gora danher Nevzat Şêxanî, çand û hunera kurdî niha di çi astê de ye û ger meriv demên berî niha bide ber çavan, pêşketina hunera kurdî çawa tê dîtin? Mesela ku tu bêjî hunera kurdî yan hunera welatekî dî, her çi welat bit, Belê. ne bes ku tu bêjîn hunera kurdî bitin, her çi huner bitin, kî welatî bit, heke derfet hebit û heke sponsor hebit û heke. Yanî têgihiştina xelkê, têgihiştina. Welatî bo mesela hunderê heke ya baş bit wekî Ewropa, wekî Emrîka, wekî Ustralya helbet ew hunere dê dê pêş kevit. Wextî têgehiştina miletî ser hunerê kêm bit yan zeîf bit yan pûtê pê neke helbet huner baş nayê dikin. Ji ber vê kê mesela dibêjîn wekî pirsa te kirî mesela hunera kurdî em dibêjîn îroka yanî Têgehiştina ya xelkê yan jî dibêjîn berpirsê dibêjîn Kurdistanê. Wextî pûtêk hunerê nekin, dema hunerê nekin helbet di çawa rejisêr dikarit filma çê biket. Çunku huner girêdaye çêkirina filmî girêdaye bi sinaetê û sinaet girêdaye bi sponsor ve girêdaye bocêtê ve. Heger ew bocêt nebit û heger sponsor nebit helbet çêkirina filmî jî baş nayê. Îro meriv dikare bêje wekî sînemayek kurdî heye. Nane ekîde sînema kurdî ji mêj de heye. Sînema kurdî zû de heye û têgehiştina xelkê jî bo sînemê jî heye. Têgehiştina xelkê geleka baş bûyî bo mesela hunerê. Eve heye. Bes ne bes e. Warê hunerê tê bigehit yan warê sînemê tê bigehit eve ne bes e. Ew giring e ku berpirs demê bikin, ku berpirs support bikin. Ew giring e. Di navbera derhêner û hunermendên Kurd de têkiliyên we bi hev re hene gelo û kîjan derhênerê Kurd hez dikî û ji bo çi? Têkiliya me gelek welata heye û têkiliya me gel hemû xelkê heye. Çengo eva ferz e ser me, wacibek e ser me ku em kontaktê xwe gel her sînemakê, her derhênerekî em bikin çengo eva bo projeyê ku dibêjin pêşerojê dê baş bibin. Tu nêzîkî 22 sal in Almanyê dijî. Li Almanyê gelek Kurd dimînin. Gelo hene mijarê wisa ku tu bixwazî li ser fîlman çêbikî? Çi zêde te diêşîne yan jî tu pê kêfxweş î? Kalendar dibin yek nuqte heye ez dixwazim nêwera xwe bêjime te. Kerem ke. Li 2014 û ser re wextî firmana îra rabûyî. Min vê derê min xwe nasî ku ez îroka lazim bêjim ez îroka derhênerek im. Ez girêdayî me bi xelkê xwe ve xelkê Êzîdî ya. Çengu Êzîdî em hemû zanîn Êzîdî çi bi serê me hatin û çi bi serê me kirin. Îro ke ez dibînim wacib e û ferz e ser min ez xwe bidime nasîn bo xelkê xerîb bêjim ez derhênerekî Êzîdî me. Çengu Êzîdî hatine qelandin, hatine helandin û firman ser bav û bapîrê hatine danan. Vêca îro ke ez dibêjim nama miletê xwe min havîtiye ser pişta xwe ye û ser miletê xwe ye û ez dixwazim Çendîn fîlma ser miletê xwe çê bikem da dengê miletê xwe Êzîdiya Bigihînî ciyan. Bigihîne xelkê. Saet xweş. Birêz Nevzat heta niha çend berhem te amade kirine û giyandiye temaşevanê xwe? Zanî babeteke giring e eva. Wekî min diyar kir li destpêkê ku tu bêjî huner gelek bi şêwe hunerî mirov dikarin bêje bide denasîn bes nisbet bo me çend tu bêjî çend artê hunerî hebitin me kiriye. Heger tu bêjî fîlmê dirêj ji kîno me kiriye, heger tu bêjî korte fîlm me kiriye, heger tu bêjî dokumentar fîlm me kiriye, heger tu bêjî reportaj me kiriye, heger tu bêjî orkestra senfonî me kiriye. Yanî tu çi bêjî di warê fîlm çêkirina fîlma de me berhemê me heye. Îroka em gelek projeyê dî destê me de heyne, kîno fîlm projek di destê me de hene. Belê ez dixwazim bi rêya radyoya we çimku gelek miletê me û xelkê me wê li Ermenistanê û li Georgia û li Rûsyê hene. Ez dixwazim ku dengê xwe gihîme van ku harîkariya hunerê bikin bo miletî, ku harîkariya projeyê fîlma bikin. Kek Nevzat, yanî di jiyana te de hunerî de xêncî astengiyên madî çi astengî hatine pêşberî te? Belê, heta îro, heta îroka me projeyê me çêkirî ku baweriya me bi projeyê hatiye yan baweriya me bi me hatiye, me Sponsoriya xwe kiriye. Yanî me bûceta xwe danaye. We bi xwe perê xwe belê. Ev e çend salî êd vê dawiyê êd me hindek proje va çêkirîne. Min ez sponsor bûm û ez derhêner bûm. Boçî? Çunku baweriya min vê projê têt û baweriya min nama projê têt ku ez nama miletê xwe bigihîme cîhanê. Ber vê yekê min sponsoriya xwe kiriye çunku heke ez sponsoriya xwe nekim li van salay yan jî ev filmê da ê da ê Taliyê min çêkirî gelek zehmet e îro ke tu qenaetekî bo îkî bînî ku sponsorê te bike. Bes wextî ber xelk yan jî berpirs wextî berhemê te dibînin û wextî ku bibînin tu yî serkeftî di nav festîvala de û cîhanê de ez dixwazim li vê derê. Ku xelk yan jî berpirs ku sponsorî bikin yan de'ma hunerî bikin, çengo îroka heke me projeyên xwe me çêkirin û sponsoriya xwe me da, em niqarîn berdewam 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 sponsoriya xwe jî bikin. Belê, bê sponsorî pir dijwar e, belê. Xiravekî gelekî mezin te kîno fîlm da. Kek Nevzat niha jî ez dixwazim cenabê te hinekî qala fîlma Torunê bike. Îdeya çêkirina wê fîlmê kengî û çawa çêbû? Kerem Darbî, Ez du cara hatime Georgiaya, ez destpêka dibêjîn 2011 û careke dî jî 2013 ez hatime Georgia, hatime Tiflîsê. Belê. Min got ez bizanim ka halê me, halê Êzidiya li wê der çawa ye piştî firmana ku hatiye serê wan ku çawa ji welatê xwe veqetiyan û hatine Ermêniya û hatine Georgiya. Ez hatim bi dîtin halê Êzidiya li wê derê, ev ê Êzidî dibêjîn ev ê. Êt malbat yan jî ev êt dêk û bab, ev êt emir, ewan êzdiyeta xwe parêztiye. Lê ew cihêlê êl Georgia rabûyne yan Xwedê daye dinyayê, min dî ku êzdiyatiya wan nemaye yan zeîf bûye. Û hingî jî ew mezarê ku îro ka li Tiblîsê hingî nebû, ew mezara êzdiya nebû, bes berdêkî halê êzdiya li wê derê gelek gelek ne baş bû, gelek xirab bû. Min gelek cihêl pirsîn li wê derê min gotê ka were tu xwednasî wekî êzidî, gote min ê yanî bersiva wî ya ne ya yek cihê xwe dabû, bo wî êzidiyatî ne xem bû, yanî êzidî bitin yan jî mesîhî bitin bo wî problem tune ye, çunku baweriya wî bi olê nemaye zeîf bûye. Dica êdî filmê Torin ser vê hate danan ku ez êdiyekî çêbikim filmekî çêbikim ne bes bo êzidiyê Georgiyan bo Ermînya. Belê famdorî belê. Ji welatê xwe veqetiyaye. Belê belê. Hatiye Ewropayê û hatiye welatê Rûsyayê Belê. û çûye Emrîka. Ev ê cîlê niho radibin yan Xwedê li van dewlete dite dinyayê. Êzdiyatî nikî nemaye zeîf bûye, ev torina ser wê ye. Torin zêdeyî ser êzdiyên ku xerîbiyê dijîn ku rastî van probleman tên. Yanî ewa ne tenê dereqa êzdiyên Kurdistanê ye, ewa dereqa êzdiyên hemû ku diasporayê dijîn yan welatê der dijîn. Rast e. Belê û torin jî li ser û min diyar kiriye filmê torin jî ku çend firman jî li serê me hatîne kirina ku çawa êzîdî jî ji welatê xwe vediqetêne û çine li der û dinyayê sebeb zulm û zorê. Dike mesajê torin gelek gelek ya kûr e. Wek fîkra wek êdî min dana bes li vê derê Hewceyê min li gel sînaristekî ku li welatê Georgia bide ez bizanim li gorî welatê Georgia li gorî civata ya me li Georgia em ji filmî dernekevîn da filmekî lojîk bidin. Her wisa min kontakt li gel birayê xwe Caso Osmanovî kir û em li gelê rûniştîn li Almanya. Min gote birayê Caso min îdiyeke hosa heye ez dixwazim bike film û ez dixwazim Li Georgia vî filmî bikişînim û min çîrok û min fîkra min hemû dayê. Li gelê ku li Kolin ev çîroka me nivîsî, me kire film, me li Georgia me me berdewam kir û me filmê xwe çêkir. Belê. Cenabê te ser rolên sereke aktyorên gurc girtin û ev îdîye kê bû çima aktyorên gurc girtin û ev fîlm piranî Gurcistanê hate kişandin ne wisa kekê Nevzat? Film 95 sedê me li Georgia me kişand, li bajêrê Tbilîsî û li bajêrê Batumê. Çend bû çîroka me ji Georgia dest pê diket. Me malbatek îna, malbateke êzdiya ji firmana Osmaniya veresiyayê. Me çîrok li wê der dest pê kir. Û ji nû me çîroka xwe me li Lalişê jî me kişand. Çend bû Laliş gelek bo me giring e. Laliş bo me ew sîmbola hebûna me ye. Heker Laliş Bimînit, Êzidî dimînin. Ger Laliş nemînit, Êzidî namînin. Ew jî sîmboleke geleke giring e bo me, sîmboleke hebûna me ye. Dema kişandina fîlma Torin rastî tu probleman hatine û kî alîkariya madî kiriye? Tu problem di kişandina fîlmê Torin nebûye. Çengu projekt ji destpêkê heta taliyê destê min de bû û projektên min e. Harîkarî jî kesî nekiriye, min ji kêfê xwe. Min mesref kiriye bo cê tu sponsor ez bûyîme berdêkî wextê tu sponsorê xwe bikey û projektê te bit helbet çi problem çê nabit. Gelo Torin li sînemayê Kurdistanê hate pêşandan û xelkê Kurdistanê çawa Torin pêşwezî kirin? Torin kîjan welatan hatiye pêşandan kekê Nevzat? Torin heta îro ka gelek welatê dinyayê hatiye nîşandan û li festîvala û wekî min diyar kirî heta îro ka 36 xelat standîne. Û pîroz be. Li Almanya bigira saebî saet xoş, li Polonya, li dibijîn li Amerîka Latînî, Latin Amerîka, Nemsa, Fransa gelek welata xelat standiye. Yanî 36 xelat heta Saeta we xweş. Lê Kurdistanê hatiye pêşandan. Nexêr, heta îro ka li Kurdistanê me çû beşdarî festîvala nekiriye. Çavê me lê ye îsal e, sala ku em fîlmê xwe tîne Kurdistanê, festîvala Duhokê û festîvala Silêmaniyê û her wisa festîvaleke li Erbîlê, çi festîval çêbin îsal e ku li Kurdistanê yan li Iraqê giştî em dixwazîn fîlmê Torin bîne festîvalê, em firsetê bideyne xelkê xwe, miletê xwe da fîlmê Torin bibînin. Rêbara serkeftinê dixwazim em çawa dikarin fîlma Torin bibînin gelo? Belê, pirs cihê xwe de heye. Gelek xelkê jî pirs kiriye ku em çawa fîlmê Torin bibînîn. Fîlmê Torin mesrefeke geleke mezin me lê daye. Wextê tu fîlmekî çêkî û çar sala tu pê vebî, mesrefeke geleke mezin tu halê xwe û malê xwe tu li vî fîlmî bideyî. Çênabe tu vî fîlmî hema tu bideye YouTube. Rast e, rast e, rast e. Tu gerek xercê wê fîlmê derxî, rast e. Ca fîlmê Torin, cara ewilî lazim bidêne festîvala da dengê xwe hebit, navê xwe hebit, xelatê xwe bistînit, xelk gelek ser nivîsin. Reklama wê çêbe. Reklama wê çêbitin. Belê. Li hêra wextê reklama wê çêbit, em dixwazîn ji xelkê me û me gelek dewlemend wê diheyîn. Belê. Îro ka Êzîdî mêtheyîn li perlemanê Mosko de ê Rûsya, dewlemend in li welatê Rûsya û Ermînya û Corcîya û her wisa li Ewropa. Em dixwazîn ji vî xelkî heker biqarin harîkariya fîlmê Torin bikin çunku fîlmê Torin serwane Torin kî ye? Torin ez im û Torin tu yî û Torin ew e. Torin her kesekî ji miletê xwe veqetiyayî û ser axa xwe nemaye ew Torin e. Vêca ez daxwaza min ji rêya we de bo vî xelkê me Her kesekî gudara me biket, çavê xwe li fîlmê Torin biket yan jî dema fîlmê Torin biket ê biqarit harîkarî biket, harîkarî çawa? Dijîn li welatê Rûsya premîyerekî çêbikin, premîyere bila fîlmê bîne Rûsya min dawa bikin li gel fîlmê min, bila premîyerekî li kînokê bigirin, em fîlmê Torin em nîşanî xelkê bideyin bila xelkê Rûsî jî bizane çi bi serê me hatiye, çend fîlmekî me zehmetî pê kiriye. Bila dublaja wê Rûsî jî bikin. Ez jî tevî bangeweziya te dibim, ez jî daxwaz dikim, ez jî rica dikim wekî bîznesmenê me, dewlemendên me bira bibin alîkar wekî reklameke baş fîlma Torin re çêbe, wekî premyera wî çêbe, wekî hûn jî xercê xwe, xeracê xwe ji lê derxin û xêrek ji lê bibînin û ji bo me baş e û ji bo milet û ji bo we. Saet xweş. Armanca Radyo Rya Teze jî ev bi ku fîlma Torin re reklameke baş çêbe, gelek guhdarvanên me hene. Birêz Nevzat, Cenabê te her va welatî Îraqê ye û rewşa êzdiyên Îraqê tu çawa dibînî û tu bîra welatê xwe dikî gelo? Li rewşa êzdiya bi rastî li welatê geleka xirab e. Yanî dibêjîn çi li Iraqê be çi em bêjîn li Kurdistanê be. Rewşa wan ne rewşeke normal e. Yanî rewşeke hatiye serê wan de ji wextî firman rabûyî helbet xelkê me ji erdê xwe hêla berda û mala xwe berda bes Yanî gelek gelek zehmet e tu li vî li vî warî gelek zehmet e tu wî xelkî tu careke dî tu bizivirînê ser erdê xwe di mala xwe de û bawerî çê bikin û qaritin azadî û aştî. Li vê derê supasiya min bo her kesekî supasiya min bo her kesekî bi êzdiyek hewandî çî dibîjî xelkê me li Kurdistanê xelkê me li Iraqê her însanekî ku tu bijî xelkek li ev li Ewropa bitin li Rûsya bitin li Corcya Ermînya bitin Emrîka li Ustralya kê der bi her kesekî ku biqarin. Yan qarî bûye, îzdiyek hewandiye yan jî harîkariya îzdiyatî kiriye, em dibêjîn li vê derê em sopasiya we bikeyn û em rêzê li we bigirîn û em bejna xwe botewînîn. Çew miletê îzdiye miletekî gelekî belengaz e û miletekî heyf e. Mexabinî ev milete bo serê vî miletî bêtin. Belê heta niha jî bi sedan hezaran êzdî kampan de dijîn, rewşa wan pir pir xirab e. Me gelek bernamayê xwe de jî berê gotibû û em hêvîdar in ku zûtirîn dem Şengal bê rizgarkirin û êzdiyên me vegerin cî û warên xwe. Birêz Nevzat em digihîjine êdî ber bi dawiyê. Bo civanan yê ku dixwazin fîlm bikişînin tu çi dibêjî, cenabê te çi dibêje gelo? Çêkirina fîlma ne sehl e. Çêkirina fîlma gelek zehmet e. Daxwaza min ew e bo cihêlê ev ê tên bixwazin fîlma bikişîn yan karekî hunerî bike. Daxwaza min ew e ku fîlmî bi çê biket ne bo bes bo miletê xwe ku miletê wî bibînit. Miletê wî kî milet bit, kî bitin ew êşa xwe zanit. Bila fîlmê miletê xwe çê biket bo derveyê miletê xwe. Bila xelkê dî bizanitin êşa wî çi ye. Bila filmê xwe çê biket bo cîhanê. Berî ku tu bijî wela bes bo ez ê filmekî çêkem bes bo xwe yan bo miletê xwe bila bizanin ev nexêr. Êk, bila film mesaja filmî bo cîhanê bit. Du, bila dûrî tîcaretê bit. Gelek heyîna filma çêdikin bo tîcaretê. Heke tu bixwazî filmê xwe bo mesaja xwe û miletê xwe bikey, bo însaniyetê bikey, filmê te dê serkevitin. Eva eva gelek giring e. Beriya fîlma Torin tu dixwazî çi mesîcan bidî temaşevanê xwe? Fîlmê Torin bo bo wî kesî ye ji welatê xwe veqetiyay. Torin bi wî kesî ye, dînê xwe ji wî kiriye, miletê xwe ji wî kiriye. Fîlmê Torin bi wî kesî ye, ev ê li xerîbiyê, ev ê nizanit halê wî di çawa bitin û mesela welatê wî çawa bit. Fîlmê Torin bo kurê twî ne, bo cîlî dî ne. Fîlmê Torin bo her kesekî ye ku tu bêjî hîmayeta xwe biket, ku careke dî cînosayd bi serê êzdiyan nête danan. Fîlmê Torin bo cîhanê ye ku ew cîhane, ew miletê xerîb çavê wî bila li me bikin ku bizanin êzdî çi ye û miletê êzdî ye çend kevn e û çend dibêjin tarîxa wê bi navûdeng e. Bila çavê wan jî li vî miletî bikin û çawa biqarin hîmayeta vî miletî bikin di careke dî cînosay bi serê vî miletî nê. Li hêra careke dî ji daxwaza min ew e bo her kesekî gudara vî programî diketin rêya we. Îro ke filmê Torin hewceyî we ye. Çengo filmê Torin yekemîn kîno filmê êzdiya ye hatiye çêkirin li tarîxê de. Îro ke filmê Torin eger hûn reklama wê çênekin û neyîne welatê Rûsya û Corcya û Ermînya û Emrîka û Ustralya û Ewropa wan filmê Torin sernakeve ser. Çengo filmê Emrîkî filmê Ewropî. Wextî reklama wê tê de çêkirin bi milyonê dolara yan bibore şerîkatên mezin dema filmê xwe bikin helbet filmê wan çite cihê xwe de. Bes filmê Torin îroka kî reklama wê dikete? Reklama wê hindekî dikin evê dibêjîn hindek pirtûk in û hindek radyo ne û hindek tiştê dibêjîn ne gelek tumuhê me ye bes tumuhê me meztir e. Tumuhê me ne bes ku binivîsî filmê Torin filan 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 û hindek xelat standiye nexêr. Filmê Torin lazim Hêk qadê te ser milê xwe û filmê Torin her kesekî berpirs bê te welatê xwe, premîra wê çê biket, dama wê çê biket. Birêz Newzad çi cûre fîlm tu dixwazî di paşerojê de çê bikî û armanca te çi ye ji fîlmên te? Tu dixwazî çi ji me re bêjî û di riya fîlmên xwe de? Belê, filmekî dî destê min de heye navê wê Keziyên Şingalê. Ew jî filmekî projeyekî mezin e û dîmenê wê ku bête kişandin bi sazîn li Şingarê, li Sûriye, li Emrîka, li Elmanya û heta welatê dibijîn Misrê em dixwazîn ku evî filmî em bikişînîn. Naveroka vê fîlmê çi ye birêz Nevzat? Naveroka filmî li ser qetla am e çêbûyî, çawa ku daiş hatîne Şingarê ye, qetla am çêbûye û cînosayda bi serê me hatiye danan. Ew filma li ser wê meselê ye, çawa kîjêk me û çawa xwişkêk me û çawa deykêk me, çawa daişa bi zorî ji dest standîne û çawa hatîne firotine û çawa geştîne welatê dî. Em berdêkê ew filma ê Kezî Şingarê. Ew jî filmekî projektekî mezin e. Dilê wê û drama wê li ser cînosayda Êzîdiya ye ya Şingalê. Bo pêncsaliya salvegera serfermana Êzidiyên Şengalê çi gotinê te heye kerem ke bêje kekê Nevzat? Gotina min ew e ku wekî te kerem kirî trajediyeke geleka mezin e ku însan tehemula wê niqar yan qebûl nake. Trajediya wê ti çendî jî here mezin e. Bigerê em gelek car em bi projektê xwe de me ev trajedî diyar kiriye. Wekî filmê Firmana Reş, Torin de jî ev trajediya me diyar kiriye û her wisa Senfoniya Şingarê jî me trajediya wê diyar kiriye. Û ev filmê pêşerojê ev ê projeyê me behsê kirî Kezên Şingarê her ew bi xwe jî trajediya vê firmanê radiket. Bigerê em çendî jî geleke kêm e. Bes em dikarîn bi rêya filmî û bi rêya îhsasê û şiûrê û em çawa em trajediya miletî em diyar bikeyn. Daxwazin dîsa ew e bo van kesên me dewlet ev ê dewlemend ev ê li van welata bike harîkar û em bikarîn evî filmî projektê evî çê bikeyn. Daxwaza me harîkarî lazim e. Bê harîkarî em nikarîn berdewam bîn. Çengo kîno film bo cêtê wê gelek mezin e tu baş dizanî. Îro ka filmê to re me çê kir, me sehsaba xwe çê kir, filmê duwê û sê û çar dige helîkarî bite danan. Çi berhemên te yê nû yê dawî hene niha tu ser çi dixebitî? Me gelek projeyê dî me yê dinivîsîn, me yê danayn û em ê ser dixebitîn lê her tiştek û tiştek e. Vêcar niho em dixwazîn ew kes yê Şingarê em çê bikeyn, proje tu savî proje me gelek heyne Êdî me gelek hene, fikrên me gelek gelek me hene. Çêkirina wan êdiya û çêkirina filma bê harîkarî gelek zehmet e. Gelek spas û serçavokekî Newzad. Ez bo vê derfeta ku te da min dubare spasiya cenabê te dikim û serkeftinê ji karê te re dixwazim. Gelek spas. Spas bo te jî bo wextê te û bo vê derfetê û ez spasiya we dikem ku we ev derfete da min ê ewa xwe diyar bikem bo we û bo guhdarê hêja ku em biqarîn bi rêya we em mesaja xwe bigehînîn her kesekî ku dare vî programî biket û saeta we ya xweş bit û serkeftinê jî bo we dixwazîn û eva tiştekî bo me gelekî giring e ku bi rêya radyoyê, bi rêya televîzyonê, bi rêya cerîdeyê çi rê bikin ku em biqarîn mesaja xwe yan filmê xwe bigihîne her derekê bikin ew gelek baş e bo me, dîsa jî spasiya we dikim û serkeftinê bo we dixwazim. Guhdarên ezîz bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê re teze karê xwe ya îroyîn tevaw kir. Mêvanê bernamayê, derêner û berhemdarê sînemayê Nevzat Şêxanî stûdyoya Radyoyê re teze re ji Almanyê li bajarê Kölnê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.